Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminin kadir beren, hoşku beren birumete kume temaşa dike. Duhazim vara biçen dakika basa şeva kadri bikim. Mehar Ramazani o şeve gitte de hicra devutine Leyletul Kadir. Şeva kadri ku geleki muhim u gering derjiyana Müslümana da pır şeveka bexir u bira. Şeva kadri hey beri hebuna şeva kadri du Kur'an'ı da sabit navi sure ki hey be navi sure kadir el kadir sure kadir hey duve deri da Xwedê Teala basa şeva kadri dike. Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahim dibe inne enzelnahu fi leyletil kadr. Ev Kur'an dibe med şeva kadri da daxistiye. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Ya Muhammed tu ku bizanı begun. Ka tu ku bizanı ku tu ku bizanı begun şeva kadri çiye. Faşi Xwedê Teala bu xwe em bivêjin şerha dike şeva kadri çiye. Leyletul kadri şeva kadri hayrun min elfi şehr. Dibe şeva kadri ji hazar mehi bixîr û bêrtirim. Xêr û ibadet û tesbih û tehlîlê ku şeva kadri da bû dike em bivêjin ji hazar mehî bixêrtir e. Sedemê ku şeva kadrê bixêr û bêr û mübarek û pîroz e ku te da Kur'an de ketiye û hukm û ehkamê Kur'anê gava mera bi ciyanî her şevê mera mine şeva kadrî. Baş e civê sabit bû ku şeva kadrê em bivêjin ew şev ku Kur'an de da ketiye. Her wisa Xwedê Teala di sûrê Bekare ayeta 185 da dibêje şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Dibe şehra Ramazanê meha Ramazanê mehekê wisa ku Kur'an têda daketê têda nazil biye hudel linnâsî rêber ji bo insana. Ev Kur'anê hanêna rêber riya rast riya duruz nîşanê insana dide riya herî sağlem û zexm nîşanê xelkê dide ve beyinâtin minel huda vel furqan. Her wisa ev Kur'anê hanêna ji rêberiyê û ji hevqetandina heq û batıl da têdan ayetê vekirî hene. Ji vê hat femkirinê em bivê şeva kadrê di şeva kadrê da Leyletul Kadrê da Kur'an da ketî û Kur'an jî di ema şeva kadrê jî di meha Ramazanê da ye. û meha Ramazan Kur'an da kiriş Pêxember Aleyhisselam ra. Baş eva tespit bu Kur'an bivê şeva kadrê di Kur'anê da ye. Baş kişan şeve yani şeva kadrê kişan şeve gava em li gotinê Pêxember li em bi sünneta Pêxember Aleyhisselam mêze dike. Pêxember Aleyhisselam ji sahabî xwe re dibêje gava hûn dixwazin şeva bigêjin şeva kadrê divê hûn deh rojê dawîn wê şehar di deh rojê dawîn yê meha Ramazanê de hûn şeva kadrê bigere. Pêxember Aleyhisselam jî bixwe gava diket meha Ramazanê deh rojê dawî Pêxember Aleyhisselam çawa dikir bixwe jî dikir îtikafê û bi şevan deh rojê dawî şevê wî em bêvî ihya dikir bi limêj û bi dua û tesbîh û tehlîla roja wî jî bi rojê derbas dikir û em bivêjin di deh rojê dawî da Pêxember li şeva kadrê digeriya. Lê tibê kîjan rojê da ye ew roja ne diyar e Pêxember gotî di şevê fer da di şevê tek da li kadrê bigere ew jî dikare 21 hebe 23 hebe 25 hebe 27 hebe 29 hebe. Ji van 5 roja rojekî şeva kadrê mirlê bigere ew qewlê ku divê 27 heye ew qewla ew rivayeta herî zayıf e lê em bivêjin ya rast û durist ew ku Pêxember gotî di şevê tek da di deh rojê dawî da li şeva kadrê bigere. Qedr em bê şeva we kadrê pîroz bin Eid û Erefatê we pîroz bin hêvî darin hûn van deh rojê dawî bi xêr û bêr bê em bivê xir û jir bê pevçûn bê dedûqûdî bê fesadî em bê ku em bê hûn malê xelkê bixwe bê ku hûn xelkê îftira vir û deratê sûyê xelkê wisa bi îbadet û bi tesbîh û tehlîl derbas bike. Rebbê alemê kîjan bi xêr derheq ümmeta Muhammed Mustafa Aleyhisselam da witêkî pare me Xwedê Teala qehra xwe li zalim û zordara helê wisa li hemû kesî sitemkar